Bi amadebûna Barûne Êman Hikson, Seroka Dezgehê Imar yê Xêrxwazî ya Nêvdewletî û Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Parêzgeha Duhokê û Serokê Lijna Saxlemiyê li Perlemanê Iraqê û bingehekê saxlemiyê di nava kempa Mamilyan li Akrê hat vekirin û Seroka Dezgehê Imar xuya kir ku li Herêma Kurdistanê 21 kemp hene û penaber pêtivî bi jîngeheka saxlem hene di warê bedenî û derûnî de. Those people who are resident in this camp. Ku xelkê ev ê li vê rê akincî li vê kempê gelek nexweşî û derdeserî dîtin û te'dayî li ser destê dirindetirîn em bêjin kesên ser vê erdê û da ku ev kese careka dî bi ser xwe ve bêne ve, tiştê here giring ew jî layenê saxlemiyê ye, çi em bêjin yê bedenî, her wesanî yê nefsî, yê deronî û her wesanî yê ruhî. We have to start with health. Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Parêzgeha Dihokê jî diyar kir ku ev e bingehê duyê ye li ser astê Parêzgeha Dihokê tê vekirin û yekeyên din jî bi rê ve ne. Ev bingehê duyê ye tête avakirin û her wesa jî ev bingeh ne bes tête avakirin û techîzkirin belku tête birêvebirin û ev birêvebirine ev bû sala sala duyê ye berdewam e li Xankê û niho jî li vê kempê. Her wesa ez hez dikim amaje bi hindê bidim ku wan programekê dî zorê giring heye bo piştevaniya saxlemiya derûnî ku li 10 kempa 10 yekê derûnî dê dirust keneve. Serokê Lijna Saxlemiyê li Perlemanê Iraqê dibêje, Hikûmeta navendê şikestin di kertê saxlemiyê de înaye û Boyên Artî jî diyar kir ku hikûmeta Bexdayê piştî birîna budcey pêkûlên birîna pişka dermanan jî kir, lê ew karî nehêlin ev biryare were cêbicêkirin. Rol û dewrê hikûmeta ya federal ya Bexda rolekî gelekî lewaz e û ewan feşeleka ya dirist îna di kertê yê nizûhê de û li piştevaniya ewara û penaberêt Iraqê. Kempa Mamilyan li sala derbasbûyî de li Akrê hate vekirin û malbatên penaber hewandîne ku piraniya wan dikevin parêzgeha Neynawa û qezaya Şingalê û ji layê rêkxirawên biyanî û xomalî alîkarî bo tên pêşkêşkirin û hejmareka zor ya penaberên din jî li dervey kempê di nava xanî û şuqeyan de akincîne. Guhdar Zêbarî, NRT, Kempa Mamilyan li qezaya Akrê.